خۆپێشاندەرێکی دنە دناوە خوینێ دەهاتیە هێشتن بەر بە قەبران بە دبن. کۆمار دەرۆفتادە یە 16 ساڵی و خەلکێ پیرانشار وی چەند دەمژمێر بەرێ لەسەر ئینستاگرامێ پەیامدانی بوو. ئەم خەلکی ڕۆژهەڵاتان ئاڤینن هەنێک ژمە دشەردا تێنە کوشتن، هەنێک ژمە دی زیندانێدا، هەنێک ژمە لەسەر جادەیان دمرن، هەنێک ژمە دی ناوە دەریایەدا دفەتەسن. هەروەها چیاژی تۆڵە تەنیاییە ژمە دەستینن ji ber karê me mirine. Di nerazîbûnên cadeya Konexaneya bajarê Pîranşarê de lêdane. Şevabûrî xwepêşandan û nerazîbûn li hinek bajarên Rojhilatê Kurdistanê berdewam bûn. Ev der daxa wîla ya bajarê Sinê ye. Dijî kesê yekemî desthilata Îranê sloganan bilind dikin. Ew danan li parêzgeha îlam. Xelk li bazara bajêr kom bûne. Hêzên ewlekariyê rûberûyî wan bûne. Ev bûye sedema çêbûna aloziyê di navbera wan de. Xwepêşandan ji can ji dezdana jîna emînî ve destpêkirine. Ku bi tuhmeta xirab bikaranîna hicabê ji aliyê polîsên exlaqiyên Îranê ve hatibûye desteserkirin. Lê li gel 45 roj nerazîbûnên berdewam, desthilatê ti gaveke paş de neavêtiye. Berdevkên avinza ferman bo başiyê û dûrketina ji xirabiyê Elî Xan Mihemedî, dibêje ku di pirsa hicabê de gavan paş de navêjin. Nerazîbûn bi awayekî kêmwêne gihîştine zanîngeh û herwiha dibistanan jî. در این مسائل اخیر خود دانشگاه بهترین Divan mijarên vê dawî qewmîn de zanîngeh baştirîn jî hebe bo wê ya gotûbêj bike. Zereran bibîne, rêyên çareseriyê bibîne. Niha şer, şerê çîrokan e. Her kesek tiştekî vedibêje. Lê ya girîng ew e, ev vegotin li ser bingehê rastiyekê be. همه روایت میکنن. خیلی مهمه که این روایت مبتنی باشه بر یک واقعیاتی. Nerazîbûn her car û li cihekî çêdibin. Herwiha niha, di çileya wan kesên ku di nerazîbûnan de canê xwe ji dest dane, bûne cihê pêşandana nerazîbûnan. Doh li Îlam çileya Muhsîn Qeyserî bû. Hêzên ewlekariyê nehêştin ku xelk biçin ser gora wî. Lê ev bû sedema nerazîbûnê li nav bajêr. Di heman demê de yên di nerazîbûnan de canê xwe ji dest didin, bûne serêşiyek ji bo hikûmetê.